Navê gund Bêçilo. Bêçilo wan misilmanê pêşî mîreka heta ka siltana vir di de bêcirm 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 qebûl kirina. Vêca dewleta Tirkiyê piştî ku siltan çûne dewleta Tirkiyê ku vêca nav de gîşkirin navê gunda de gîşkirin eksê wê nivîsîne. Eksê wê ya ku bêcirm eksê wê nivîsîne gotiye vêrgîlî. Seyd Bilal ji Basrayê hatiye. Dibê hatiye dibê li pey hatina wilo dibêje dibê hatina gavayekî cuhd dike. Xetekê dibê xetek dibê û ya dî şîn dibê. Wilo şîn dibê çê dibê. Dibê kengî dibê kes di vir de neçû dibê welayak çû dibê du xet sê xet birine û çûye. Gotiya ke hin hatin bê wextê min ev zan çand darwa neke bê wextê min ev zan çand wela di vir re bihurt. Bê ma xerab zat şîn bûya kîjanê bê çû ku da. Divegerin û êdî ji wilo dibê Sêbilal hatiye vê dê. Hatiye ha serê vî girê beş. Şêx Xidirî ji Cizîrî dîwanê de gotiye, Zikir bikin zikrê celal, dawin vexwin xemra helal. Bîra xwe bênin Seyîd Bilal, dawin bibînin sirr û hal. Seyid Bilal tiştê ji me re gotine pêşiya û heta niha Huseyniya Zureta Resûlê Ekrem a. Mîrê Erbayê û hinek hevalê xwe hatine nêçîrê li vî rixê gundî Rohilat kanî kiha yan bêkaniya derê darê dibê li wê derê nizêkî wê bûn kîroşkek rabû. Wextê kîroşk rabû tajiya wa jî pey ket. Ew jî çûne ser divê wê kaniyê kelmêşa xwe kirin nanê xwe xwarin man tajî nehat. Wextê wê derbas bû tajî nehat. Dibê mîr rabû du zilam ji hevalê xwe şandin ku ka her nav heyan çû ku dê. Dibê derketin bi wî kaşî de çûne serê em bê girê beş. Çûne serê girê beş li wê dê lata. Çûn ga zilamekî li mêş dikê li ser wê latê li mêş dikê û tajî rehekî wî mexeltiya kîroşk rehekî mexeltiya. Û ew li mêja xwe dike. Gotê got çi kesekî tu ji ku hatî? Malûma ew dî ku ew heywan wilo li balê ser mexaltina sekinîne. Dibê jê re got ku ez ez ji Hisênî me, ez Seyîd im, zuriyeta Resûlê Ekrem im û ez ji Basrayê hatime hatime vî cihî. Min hicret kiriye. Dibê mîr gotiye got tiştê tu ji min bixwaze bêje, serbest bêje ez ji te re sekinimê dime te. Ji tiştê ji me re gotine wilo gotine pêşiyê me ji pêşî de. Dibê Seyîd Bilal got derî derî wilo diyar hene. Got hema tu bire vê bide min. Vî cî bide min. Dibê mîr rabû hubeyî kir û got ji te re bê cirm. Ev ji te re li û cirmê jî em ji te nas tênin. Ez ji bo xatirê ku bê cirm dayê de navê vî gundî ku ava bû kirine bê cirman. Tirba pîreka wî li Divinê derketiye û Yazîl dibêje sera navê Fatima ye. Bavê min çû ziyaretiya Seyid Bilal, meyza bin serê Seyid Bilal de rafek wilo hebû. Meyza ku qewlikî li pêça ya û li wê dê bin serê Seyid Bilal de ya. Îca rabû anî, anî meyza ku secera. Îca bavê min jî Rahîmullah li bêcir mala xwe ji Bilexsê anî Bêcirman, hate rex Seyid Bilal. Ya meyza ew secera Hinek jê wilo heşif ya. Bû jî kira sebata kitêba de, nav kitêba de danî. Piştre feqeh jê bavê min ez nizanim şecere winda bû, çû winda bû. Vêga ev ne ji xwe me çûye ji nav rezan ya û em têxine kîs de em daxistinê ji wê ku avayî derkevê û peyra Em dikelênin ji çar behra behrek dibe dims. Roja ku tîr heye û dims heye deda wî helo ye. Herçî tirhê mizdomizrine helo ye û yê kirkûş ew dibê mewîş. Lexetê erebî de seyî ji mezina şêxa re dibêjin, ji axa re dibêjin dibe seyî. Di heçev seyîdiya ya eva sêbilana ne di ya şêxîtiyê de ne di ya mezinatiyê de xisûsî ya ya Resûlê Ekrem de gotihê dibe. Seyîd Bilal hatiye û Seyîd ketine va dada kurmanca zaf xatir daye wa. Osmanliya jî xatir zaf daye wa. Şerîet hikim halo ye gerek Seyîd meaşê wa hebe. Ji beytulmalê meaşê wa hebe. Zekat ne layîqê Seyîda ye. Zekat li wa naçe meaşê wa hebû. Ve jî wextê meaşê wa betal kirin. Ulemaa fitû bê dan ku ew seydê feqîr bê zekat lê diçê. Ne yê zengîn, ê feqîr. Seydê feqîr zekat lê diçe, çima xwe îdare nake, zekat lê diçe fitû pê dana. Ji Osmanliya jî wilo xatir daye wa ku vêrgî ji wan astandina, xatirê seyda zaf girtina, heta wextê cumhuriyet rabûye çûye ji xwe tevlî hevdu bûye. Wextê neyartiya wa çêdibû, wextê kuştina wa çêdibû, wextê şerê wa çêdibû Seyîd diçûne nav wa, beyreq dibirin, beyreqa Seyîd Bilal dibirin disekinîn. Hurmeta wa digirtin ji bo levatinê, ji bo sulhê zehf bû. Vêca wilo hino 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 Dîsa yanî wextê ku misilman ne ku şexsê hevdu nas nekin gotibê Seyîd ji ber wa dirabin, ji ber xatirê Resûlullah ji ber wa dirabin. Ke wexta ku vêga mirin êdara înê ew nake qurban abê siwal. Ma ezma ezma la ma hema ez kesî Na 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 xwe me esil Xwedayê hemû rojê Xwedê ne heme axa Nebî Silêman e tu li wî serî dinyayê bimrî Gotî cinetî bê tê çê cinetî. Ji bê xatirê Resûlê Ekrem û piştî wê ji bê xatirê Seyid Bilal, xatirê Seyida heye çima îro ji ji nav ji Tirkiyê ji bajarê Tirkiyê Stenbolê bila heta wextekî wellahî ji Qibris hatibûn. Tê hat nexweşiyê xwe anîne vê dê. Ji nexweşin jê wa tê a dînin Xwedê Teala şefa ji we re dişêne ji bê xatirê ba qencê xwe. Şefa ji we nê rehet dibin. Hinek jê gelek dizewicin 10 sala, 15 sala, 12 sala, 6 sala dimênin zarok ji we re çênabin tên Xwedê Teala didê wan. Hinek jê ji bin nîne iştexilin bela watxwe iştexaliyê xwe dibin kesmî dibin iştexaliyê gotê nebê zimanê wa vebê. Em hatine ji xwe ziyaretê. Înşallah awa hema qebûl bibe, a me jî qebûl bibe. Înşallah. Xwedê bi hecikê qebûl bike kurê. Em hewar û hêviya me tê din me em hatin ba Seyid Bilalê xwe. Ev sê carî stê. Heft carî jî em çûn Weysil Qera. Em çûn mala Xwedê jî îcaze. Ne bes. Baş. Mecilman gund jê zêde bûne. Û di wextê siltanê de jî dîsa ew qîmet dane we, bêrgî ji wan nestandine. Û xirbe heye, merce heye, xanike heye, seyare heye, bilexş nîvî jê ev ji vir çûne. Ziriyeta Seyid Bilal û li vê tora xwar serdêfa. Gundkê Elîyo ye, gundkê Silo ye, Ba Mezrût e, gundkê Xecê ye, Şeta ye, Kevseng e. Ev timam ji vir çûne. Tîrûa ye, nîzekê Germavê. Gundkê Hecî ye, Gundkê Hecî ye, ev timam ji vir çûne. Ev timam ji vir çûne. Ziriyeta wî zehf zêde bûye. Çar gunde mayê pişta mişara Botanan dibê Qirnez Bingok û ew Seydê Binwansê ji nav Şêx Ehmed rabûne li navê gundê xwe li cî kirine Binwans. Wî li Bayîqan in, wî li Wêsilqeran in. Ew jî anê 27 gundê me Simayîlka belkî seh gundê me jî heye. Yê Simayîlka tenî. Ê reş bû, ev ê spî ye. Malûm e tê qeşartin e. Ê spî ye nanê. Walla min nexwariye. Ez negihame wê heyama nanê cê. Halo min dibînên ez ney bi emrim ya dê ez ney pîr. Lê bi şixulê gund rêk pîr dibê. Walla bê çend zarokê me dibê dedîm got pê sê çarek mirine jî, çar mirine. Bê çilo me nebirine textora û heme got nexweş diketin me hewara xwe digihan destê me. Hîç me nebirine textora derzî kilan neda. Destê we bi zincîra girê didîn û tên rehet dibin û yê ku zarokê we çê nebin û yê ku zarokê we bi edirê bikevin û îdê wilo çê dibin. Îdê li we tê rehmê sêbler tê rehmê. Hin dibê me di xew de dîtiya me çin qurbanekê gurênin me di xew de dîtiya ha li wê jî têne me. Û Xwedê Teala ez ê vê karê ha gurênim got Sêbilal herê ricayê ricayê qebûl bibe ew qenc e. Lê wextê gotibe ji bo Sêbilal hatime got bidê min na. Tu hez kir? A Quran xwêne û Dê ji bo Xwedê bê. Şikir ji Xwedê re zarokê min heft mirina û pênc mane. Elhamdulillah. Şikir ji Xwedê re. Tu hez kir? Ne em çar in çar. Zêwa Seyd Bilal ne dixuma wî ye ne wefata wî ye ne ama salê rojekê wê pêşema sona tebaxê dikin. Bo Nebiyê mey Muhemmed gotiya, Ez nebî bûm çend hezar sal hê berî bavê me Adem guhê a bû hebî, ruhê Adem ket cesed ew bû ne ya xeyrî şeytan çûn sicûdê temmele. Heq Teala got Adem da wefa hilgiran nûra Muhemmed Mustefa. Bo Xwedê nûra Muhemmed danî ku şole da nav cennetê bax û bûşt. Got û hewarin nav cennetê her du serbest in li keyf û lezzetê. Her tiştê ku hûn bixwazin jê bixwin xeyrî vê dara genim hûn jê nexwin. Dihatin reqisîn. Ewras betal hal miletî hal bêhtir tên. Wî zemanî me xwarin dawa. Serê malê bî çar saet du saet sê saet gurênin û nan çap çap nan çê dikirin me dawa nedanî. Xwe ser dihatin. Ereba nebû piya dihatin. Divê ku ereba tên ew dinema. Xweş bûn kurê me got me çim tewaf kin û hema belkî Xwedê li me bê rehmê. Destê Xwecê Xizîr pişta we bê. Xwedê Teala ziyaretiya me tev de qebûl bike. Ya cimî ometa Muhammed. Me bidê xatirê Xwedê û Sêvlalê delal. Diya min li Belçîkaya her sal wê ceyî sal du sal vaye percê lê daye êdî em wê tênin. Weke hicreke wilo temam spehî û camîke wilo mezin û weke otêla jê re çêbibana ku em milet li va binê va dara şepirze nebûbana. Yani em hew qasî dixwazin. Îro ez ê bêjim li ser va tirba însan dirûnihin guneh ya. Nîzarûyê Seyd Bilal Gotina heft in. Herekî bavkî zirete we zêde bûye. Vêca ev Şêx Ehmed wextê Şêx Brahîm bavê Şêx Xelîl hate got hate Bilexşê got bavê Hecî Hesen Seyd Mihemed jê pirsî got ez benî me ev Şêx Ehmed çî Seyd Bilal e? Got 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 ez nizanim. Got rojekê re bû ji Bilexşê hate ziyareta wî miqdarekî li ber Meqbera wî ma û piştre got got wele torinê wî ya. Kurê Seyd Smaîl a. Şêx Ehmed. Kurê Seyd Smaîl a. Vêca ew gund gund bû bûbû gund vêga mizgefta wa cihê mizgeftê haya kavilê wa hene ku xerab bûne û ji wê dê vêca çûne Binwansê. Li wê dê jî navê vê dirê em bi Binans. Vêca li wê dê jî navê xwe kirine Binwans. Şêx Ebdilhekîm Rehîmullah ew jî ji wa ya. Ji wa ye ku ji Binwansê çûne. Binwans li wê dê gund ji xwe re li wê dê gundê wa heye. Î ji wa ye. Ji wê dê li Qesrokê maye. Piştî ku li Qesrokê maye Xidîrê. Hatiye Xidîrê li wê dê gund kiriye. Ew gundê xwe firotiye çûye Adiyemen. Menzîlê îro li wê dê meşhûr e.